هێزن سووریا دیموکراتیک هەسەدە دەست بە ئۆپراسیۆنێکە بەرفرە دژی شانەیەن داعشێ لە پارێزگەها دێرا زۆرێ و حەسەکێ کریە li gorî jêderan taybet yên Hesedê qunagayekê ya vê operasyonê nehate ragihandin bi sedema ewlekariyê goşaneyên Daişê hişyar nebin. Operasyon bi piştîvaniya ezmanî ya koalisyonê ev heft roj berdewam e. Berpirsê navenda ragihandina YPG Siyamend Elî ji dengê Amerîka re got operasyon bi fermandariya YPG ye got piştî kuştina du jinên karmendên yên rêveberiya Xweser li ser destê Daişê li navçeya Deşîşa ya girêdayê parêzgeha Hesekê operasyon ji bo torhildana wa her du karmendên rêveberiya Xweser dest pê kir. Ji xwe me 24 saetên destpêkê te me hinek encam diyar kirin got qederek cebxana ew her wiha hinek ciyên got mayîn û cebxana xwe kotê te diveşartin li kêlekayê bi dehan çeteyên hatin girtin wek goçtê guhin heta niha tespît kiriye got zêdeyî 30 çeteyên niha di destê şervanên YPG de ne ji xwe ev hemle ev operasyon bi serpereştiya şervanên YPG jinin li wa got serpereştiya wê dikin li kêleka wê hinek tunel hatbûn dîtin ew tunelên got Daeş bi kar tanîn bi taybet ji bo veşartinê an jî bi kar anîna wê ji wir êrîşkirina heta ew gundewarên taybet mantıqa Tilşayîr û Dişîşa û Mergeda dibe got demê pêş di encamên vê operasyonê bi rengekî fermî ji wê raya giştî jî bê parve kirin. Daişê careke din navçeya Başûrê Hesekê û Dêra Zorê pir aktiv bûye û rojane êrîşan pêk tînin. Li gorî agahiyan got Daişê kenalên binerd yên dirêj bi kar tînin ji bo veşartina şaneyên xwe û her wisa ji bo veşartina çek û mayînan. Yani wisa bi ziraviyek dikarê vabêje yani ew tunel hebûn jî heta got bi 100 metre hebûn yani tunelê got em bixwe wek şahidîn derbasbûna wê bûn nezî 150 metre bû her wiha şaxên wên jî hebû dibên gohîn jî li Kurîn dua tunela de berdewam dike li kêleka wê hinek tunelê kurt û biçûk jî hebûn ew jî ê got cebxane gotê de hebû vî rêbazî heta niha Daeş xwe diparast lê bawerim divê operasyonê wê encamî pir baş bêne girtin û taybet xirakirin û dîtina wa tunele. Li gorî şopandina dengê Amerîka got piraniya mayînên got Daişê bi kar tîne û ji hêla Hesedê ve hatine desteserkirin goyên çêkirina destan e. Lewma yek ji armancên herî giringê vê operasyonê evin got dîtin û desteserkirina kargehên çêkirina mayînên Daişê li parêzgeha Dêra Zorê û Başûrê Hesekê. Heya niha ev armanc pêk nehatiye û Daişê pir teqînan biriya van mayînan pêk tînin. Niha li gorî got tiştê me dîdî taybet ew mayînên got hatin girtin diyar e got ew mayîn li ser dest hatine çêkirin. Lê gumana mezin çiye çawa ew amûrên çêkirina mayînê çawa dikin destê wa yani ew sîfora ew TNT her wiha amûrên teknolojî rasta ew amûrên lassilkî ê goşdûr ve teqandin ev hemû dibin cihê gumanê ew jî heta niha di lêkolînê de ne taybet ew kesê got girtî ji ber got ev çek çawa digihine vê heremê û çawa digihine destê Daeş taybet. Li gorî serjmaran got ji destpêka sala nû de Daişê li Başûrê Hesekê û navçeya Dêra Zorê pir aktiv bûye. Hêzên Sûriya Dîmokratîk di meha yekê ya vê salê de not û heşt çekdarên Daişê girtin û rêjeya êrîşên Daişê pir zêde bûye. Li gorî Hesedê debar û operasyonên rêgirtina ber bi hêzbûna Daişê xistina asta herî aktiv de bi taybetî li Başûrê Hesekê û navçeya Dêra Zorê. Zana Umer dengê Amerîka Herêma Şeddadê.